Demaraya ki bikeve Stenbolê vebir ew bi şiklekê li ser Pragalata ra derbas dibe. Zekî Şimşekçî yek ji van kesan e. Ew 13 sal berê li ber xizaniyê bi malbata xwe ra li batmanê koçî Stenbolê dike. 3 sal berê jî karkenar bûye. Zarokên wî diçin dixebitin, êdî ew kar nake. Dema dilê wî teng dibe, yekser tê ser Pragalata û dest bi masîgirtinê dike. Ji mecbur malê em benamatin sıkıntı malê hal malê tek em zaro çinayış azuk kabanî dime. Kabanî için malum moçi bir jevrenina idi em hal canetin stresa xotavêjin. Saeteka masîgirtinê tunene çi dem dilekê bixwaze yekser tê Pragalata û şewqa xwe davêje nav behrê. Ev der ji bo Şimşek wek ciyekî bên vedanê ye. Lê ew çi bike neke dîsa bîriya welatê xwe dike. Memleketê mû başka, axam mû başka, welatê mû başka zanî. Moj her çiqar li bidê İstanbulê em tixweşiyê dijîbin em hesreta welat başka zanî. Zekî Şimşek li ser Pragalata bi du şewkan masî digire. Li ew viya dişibîne nêçîra kewan. Sanekî herê keva got keva digirê got Türkiye wa keva texê Türkiye xwe dişê malê ne wa. Yani wek mîna keva zanî. Masî ji anû kevin. Sanê kevgerî got şê keva digirê çê şîva xwe dibe. Ême ji gunvê de em masîya digirin çin malê tabii zavkê me ji kêf xweş dibin. Li gor gotina Şimşek Stenbol wek bihiştek e. Lê ew batmanê qat bi qat ji Stenbolê girîngtir dibîne. Şimşek dibêje, em çiqas li vir bin jî lê em ê rojekê vegerin welatê xwe. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.